Zarokên hêja û delal kulîlkên civakê dema we xweş be, ev e xelekeke nû ye ji bernameya me yê çîrok û pend. Ve ka mê bêjin hûn jî guhdar bin. Li welatekî padîşahekî ban wezîrê xwe kir û jê re got tê ji min re bibêje tiştê herî pîs li dinyayê çi ye? Wezîrê wî ket hev de û got padîşahê min gelek tiştê herî pîs li dinyayê heye lê ez nizanim mebesta te a herî pîs çi ye? Û di nava wan de danûstendin çêbû û wezîr kete tatelokê de. Padîşah jê re got û a dawî xiste destê wî. Ey wezîr, wezîrê min, ev e demeke dirêj tu bi min re ye. Divayî tu ji min re bibêje tiştê herî xerab û pîs li vê dinyayê çi ye? Paşayê min, tiştê herî pîs, lê biborîne, gelek tiştê xerab û pîs hene. Çi tiştê herî pîs? Got, Tu dixwaze nas bike ez ji te re bibêjim. Belê, tiştek heye herî pîs e, herî xerab e, divê tu ji min re bibêje. Got, Tu ji min re nebêje, bi te re ye 40 roj got divê bersivê bîne, êana ez fermana serê te radikim. Lêborîn paşayê min, lêborîn, ez gelekî zehmetiyê bikişînim ka çawa ez nas bikim tiştê herî pîs çi ye? Ez nizanim, bigere pir bigere çel ro bi te re ne, divê tu cewaba min bîne. Ay Xwedêyo, çi tiştê herî pîs e? De ka destûr bide min paşayê min ez herim, ez ê bigerim ji te re pirzivê bînim, destûr bide min ku ez herim. Here Xwedê bi te re. Lê çend rojê xwe bijmêre û li min bizîvire. Wezîr diçe malê û xemgîn e û dilgiran e, tişta herî pîs mayê heyirî tê de ew çi ye? Diçe malê bi wî dilê şikestî. Li derî dixe, hevjîna wî jêr derî vedike û got tu çi halê xerab de ye û derbas dibe. Hevjîna wî jê dipirse. Law ma çi bela te yê? Çima tu lo bê me dilo? Dikê tu pir aciz ê. Ne ji adeta te yê tu lo ji cem padîşah bê tu lo aciz ê. Çi bela te yê? Ê de ka dev ji min berde lê de ka dev ji min berde ez çi halî de me. Tu dizanibê îro Paşa çi ji min xwestiye? Ji min dibêje tiştê herî xerab li dinyayê çi ye? Divê tu zanibe tu ji min re bêje gelo çi ye? Gelek tiştê pîs û xerab hene ez matmayî mame ez heyirî mame. Ê çend roj bi te re ne kengî ji te xwestiye kengî ji te dixwaze ka bibêje? Ji min re got çend roj bi te re ne. Êdî ka rûnê parîk nan bix mîna xwe fire bik Xwedê mezin e. Ez xemgîn im, ez zehmetkêş im, ka çawa bikim. Dibêje fermana serê te tînim piştî çend rojî. Bîna xwe fire bik, bîna xwe fire bik, Xwedê ji te razî bîna xwe fire bik. Du roj wek hev nayên, înşellah tê nas bike. Tika rûnê xwe rehet bike, parîk nanê xwe bixwe, serê xwe deyne û raze. Sed kum heya sibê bê xwedî dimîne. Belê belê, ha Xwedêyo çawa bikim. Û di wî halî de rok û dido ser wan derbas dibibin sisê feqîr û nagê ti encamî. Radibe racî xurçika xwe û ji mal û ji bajar tevî derdikeve, dibêje hema ku ez nas nekim jî ez ê hewt zîvirim, ma herî ku mirin mirin e, hema li ku be bera li we be çêtir e ku bi destê paşe be. Û ji malê derdikeve û hêdî hêdî diçe bi dilê xwe yê xemgîn. Bi çûna xwe re rewşekê dimîne, li wê rewşê matmayî dimîne ke ew rewşa han çawa ye. Dibîne ku şivaneke li serê sînorekî pezê xwe diçêrîne, li serê wî sînorî ne giya heye, ne çêre heye, ne av heye, li wir pezê xwe civandiye û dora wî derûtê, lê jê vir de û jê wir de mêrgên wîhanê û çêrenê û ew li wir mayî sekinî rawestiyayî û pezî wî li wê derê ne çêrak û ne tiştek, evaya li vir matmayî ma û ka ez ê herim jê bipirsim ev çi bela wî ye? Hêdî hêdî diçe cem şivan û silavê lê dike. Merheba şivan, silav li te şivan. Şivan lê vedigerîne. Ser çava, xêr û silamet birawo. Kuro lawo ez li te dimeyzênim, te pesê xwe li vir rawistandiye ne cê çêrakê ne cê avekê û ji te wir de û ji te vir de mêrg in û çêre ne û cê çêrandina heywana û xwarina wan e. Ev dijminayîk te heye bi xwediyê vî terşî re, bi xwediyê vî sewalî re. Xêre tu wan nabe ser cê giya, ser cê çêrê. Te anî vî cê bê giya û bê çêre. Te xêr e law ka ji mir bêje. Şivan lê vedigerîne. Erê, erê. Ax ez zanim aniha bisekin. Razek min heye dikare wî razê min biparêze ez ê ji te re bibêjim çi çîroka min e. Erê bi Xwedê ez ê wî razê te biparêzim. Ka bêje. Ha li vê dera han xiznak heye di vê herdê de min pez li vir civandiye ji bo ez wê xiznê derxînim. Heger dikaribe vê sirrê û vê razê biparêze ez ê ji te re bêjim. Erê ez karim. Ez sozê mêrxasa didime te, ez ê sir û razê te biparêzim. Xêr e gidî çi heye? Di vir de xiznak heye. Em ê bikolin û vê xiznê derxînin ji binê erdê. Nêvî min û nêvî te. Tu dibên çi? Oh, ma ez dibêm çi? Ez pir kêfxweş im. Ka li ku derê ye gidî? Ka wer hela em ê bikolin û derxînin li ka hela. Û dest bi kolana xwe dikin û erdê vedidin û bi rastî xiznak ne serî û ne binî dibînin û tûrekî ji wê xiznê dadigirin û derdixînin û dibê ê din jî wê careke din lê vegerin. Ahay, mişter digot, rast bû gotina min ya na? Çerî çilo me kêf kir ji xwe re ev qan pere û zêr me derxistin. Erê wellah rast e, belê rast e. Ha, de ka îca wer em ê li hevdû leva par bikin wek bira. Ji te tu par bike, ji te, ji te, ji te tu par, ji te bira û ji te. Wellah tê par bike. Û li wê derê wezîr dest bi parkirinê kir, zêrek ji wî re û zêrek şivan re, zêrek ji wî re û zêrek şivan re, Hetanî ku ew tûrê han li hevdu par kirin û bû du beş. Lê li wê derê qîma wezîr nehat û ji şivan re got, Para min hindik e. Şivan jê re wanî got. Ê belê got para te hindik be, ji te çengek ji ê me. Belingazo Cengek ji zêrê xwe jî avêt ser ê wezîr. Lê dîsa jî qîma wî nehat. Got ez hîna jî dixwazim. Ê maraw, ê tu hîna jî dixwazî? Ji te cengek din jî bera ji te re bê. Ê min besî min e ha. Erê, erê, ê min barê min ji ê te girantir e. Ka cengek din jî bide min. Wisa cengek din jî daye wezîr. Û di destê belengazê şivan ji zêrekî pê ve nema. Ê ma ê min ma zêrek. De yella yella besî min lo wellah besî min bera gişt te re be. Ê min malê dinyê li cem min ne tiştek e. Ma çi ye? Ê me ez dixwazim tu wî zêrê mayî jî bide min şivan. Ê mayî jî bidim te. Yeke ez wî jî bidim te. Bi Xwedê min neda te. Heta ku şert û mercê min tu bi cî neynê, welleh min neda te ma law ev tê wî jî min bistîne law. Ê erê ma yek dermaye, tê çi kijê û wî jî bide min. Belê welleh ku tu merc û şertê min bi cî neyî ez nadim te. Ê ka bêje bê merc û şertê te çi ye ez ê bi cî bînim. Mercê min, mercê min pir giran e ha. Bêje, bêje ez barê wê me. Şert û mercê min ew e, bira ku tu karibî ji min re çend bişkulê pez bixwe, ez ê bi te dim vî zêrê mayî jî, ew jî ji min re nelazim. Ma çima bişkul çima? Ev e, şertê min, mercê min ev e. Erê, erê, na, na. Wa li dora xwe meyzan, wa li dora xwe meyzan li kes tune ye, ji xwe re got kes tune min bibîne çi mana, ma wê çi bibê, radijê çend bişkulê heywanan jî ew davê devê xwe. Belê belê va ev jî min pî anî, de ka wî zêrê jî bide min. Şivan jêr dibêje. Eh te ev zêr jî. Serê te bixwe wezîrê devqirêj û bigemar. Tu dizane herî tiştê li dinyayê pîs û kirêt û gemar çi ye? Çi ye? Çi ye? Ka bêje min min xilas ke bêje çi ye? Timayî ye birako, timayî tiştê herî pîs li dinyayê ye, ji lewra dibêjin timayî birakuj e. Û dawiya vê çîrokê wenas kir û dît bi çavê xwe bê çawa rewiştê timayê rewiştekî pir xerab e û herî pîs li dinyayê ye, ev e penda vê çîrokê hûn bimînin di xweşê de.